Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bêtir li ser vê mijara han li ser sînemayê û ew fîlma ku taybet ji bo YPJ'ê hatiye amadekirin em agahiyên berfirehtir nas bikin niha derhênerê Kurd Faîq Felek li gel me amade ye. Dema te baş be birêz Faîq. Dem baş, saeta we xweş. Gelek spas ji bo te jî. Belê em destpêkê ji te nas bikin ku ew te fikra xwe ji kur anî ku te fîlmekî taybet ji bo YPJ'ê te amade bike û armanca te ji vê fîlma han wê çi ye? Destpêkê saeta we xweş û yanî vê fikra hat serî min, min dixwast karê sînema li Elmanya li Mûnîxê dikim û timî di nav favalîxa û Elmanya timî ser jinî Kurda den dikim çawa jinî Kurda û YPJ azad ne vê şerê ser çeta dikin û çawa jinê me YPJ hevalê me YPJ çete tineyî kirin. Û her car hevalên min û Elman min re dibêjin em kesî tiştî wan nizanin li Elmanya û hewa destpêkê armancê min bû ev filmekî ser hevalê YPJ'ê çêkim û li miletî Elmanya û Ewropa bimînim kînê jinî Kurd kînê YPJ çawa YPJ vê şera ser çeta kir ji ber hemû alemê Yanî yanî wek dibên taybet li Elmanya û Ewropa tirsek pir mezin ji çeta heye û min dixwast el gindiya bimînim kîne hevalê ya peçe û çi dorê gindiya hebû di vê şerî ser çeta de. Ser wê hevalê me û çend hunerê Komîna Fîlm Rojava alkarî kirin û hemû tişt ji me re hazir kir. Hazir kirin em hatin Rojavayê û me kişand fîlm. Înşallah Wek dibêjin mehî heftê 23 hefta tê sînemî Almanya, hemû sînemî Almanya. Û armancê me wek min te re gotî yanî em sûretkê ser hevalê YPC vê miletî din zanibin kî ne YPC. Belê, ev fîlma han we li kwî derê kişandî bi taybet wek ku anha di nûçeyê jî di me xwend ku we li gelek deran dîmenê vê fîlma han we kişandiyê li kwî derê bi taybet û kî beşdarî vê fîlma han bûye, şanogerî tê de kiriye. Ev vê fîlma me li Qamişlo, li Hesekê, li Şedadî, li Dêrîkê kişand. Û li Almanya jî li bajarê Stuttgart wê keçî Yezîdî Sîpan li Widê ye. Li Widê jiyan dike û Sîpan jî bi destê DAIŞ ketibû, esîr bû. Heft sala bi destê DAIŞ bû li malê Ebûbekir li Bexdadê bû. Hevalê YPC'ê ginde xelas kirin ji ji wê hepsê ginde. Û Sîpan ji ma re hawel didê dorê hevalê YPC'ê û çawa Hevalê YPC'ê ginde xelas kirin ji hepsê û li Rojavayê me bi heval Berxwedan re kişand hew û heval Berxwedan tê dibînê ji me re hawa li dê kîne YPC'ê û ICC'yê ICC'yê yek jinî çeta ji Almanya tel tev DAIŞ bû û hewa li dê çawa hevalê YPC'ê herb şer ser çeta kirin. Dema we amadekariya vê fîlmê han dikir çi tiştekî balkêş û li ber çavê we li ber çavê te de derbas bû, bala te kişand? Qisê re afû min fîlm nakir ser te çavkin. Dema ku we ev fîlmê han kişand bi xwe weke derhêner te derhêneriya vê fîlmê han kiriye, çi bûyerên zêde ê ku di vî fîlmê han de wexta ku dihat kişandin bala te kişandiye? Walla yanî yanî wek dibêjin em di hefte bi hevalê YPC'ê re bûyîn me em dîmen kişandin me bi gindiyê re teswîr kir û hew jî gelekî tesîrê gindî ser me hebû em bibînin çawa heval vê zor û zehmetiyê dikişînin û vê şerê dikin eva tiştekî ne qûla ye. Belê, bi nerîna we çiqa pêwîstî pê heye ku civaka Sûriyayî em bêjin YPJ û rola YPJ nas bike? Wek ku hûn jî hûn dizanin anha hikûmeta demkî naxwaze YPJ derbasî nava hêza xwe bike. Hûn vê yekê çawa dibînin? Wala yanî destpêkê em ge xebatê hevalê YPJ'ê nas dikin û em ê niha ne li vê dêvana ne ji xebatê hevalê YPJ'ê ba. Û ez ke kurd yanî heve wacibê min tiştekî bikim ser hevalê YPJ xebatê gindiye li alemê bimînim. Yanî di wan xwast lêna vê çetena ji Sûriyê derketim destê hevalê YPJ. Eva waqe. Ser wê înşallah em kanibin tiştekî bi vê fîlmê wek dibên taatuf duwelî ji hevalê YPJ re biherkînin û heta em kanibin tiştî we bikin heva bi destî kurdî me li Almanya ne dibêjim yanî her yek warê sînema her xelk milet zêdetir hat sînema her pêl Ewropa deng dikin belav dibe û dengek baş dibe. Belê we bi xwe da xuyakirin ku wê yekem car wexta ku wê derkeve wê lê sînemayên Almanyayê be. Wê li Rojava kengî derkeve fîlma han? Înşallah li Rojavayê paşî salê êwarê Rojavayê ya salê ecer înşallah. Belê. Ji bo temaşevana an jî temaşekirina li fîlmê çi daxwaz û bengewaziyê we heye? Yanî te qisê re af min dîsa dengê te. Ji bo kesê ku li vî fîlmê han temaşe bike, daxwazê we û banga we ji bo wan çi ne? Em dixwazin dengê me ji kindiyê re em dibêjin di vê wextî ser Rojavayê tê her kurdek wacibek gênde heye yanî li Ewropa bê li Almanya li Rojavayê li her derê. Û her yek çi kanî ji destî xwe bike gerek bike. Miletî me û li Almanya yanî piştî fîlm bisekinin werin sînemê fîlm ser social media belav bikin û miletî Rojava jî kanin her li her dera ser social media belav bikin. Leno heva yanî deng ser wê digînê pir xelkê yanî em kanin pir belav bikin û bi armancê xwe gînin li paşiyê. Belê gelek spas ji bo te derhênerê Kurd Faîq Felek gelek spas ji bo beşdarbûna te û agahiyên te dawî derbarê vê fîlma ku taybet bi YPJ'ê hatiye çêkirin te bi me re parve kir gelek spas ji bo beşdarbûna te. Saeta we xweş bi xatirê we.